Keşî teva xesê be. Balafilekî Amerîkî ji esmankî bilind ev bomba bi ser Hîroşîma da berdan. Û bajar wisa xerab bû û mirî û birîndar bi hezalan bûn. Pîlekê Japonî wek dayikên Kurdî bi dîlekê ji kestî û bi kezeba xwe ya şewitî dibeje, Yoşçan, baqa min çima te berî min koç kir? Lê werin em herine serdana komkujiya Helebce jî bikin. Gava ku ez çûme Kurdistanê, min serdana bajarê Helebce jî kir. Wek hevare min dibejin ku her bajarekî Kurdistanê çîrokeke xwe ya evînî û xemgînî heye, lê çîroka torajîdî ew para Hêrebûje bû. Dem baş, em li Hîroşîma îro. Werin em bela xwe bidin Muzexanê Hîroşîma û bênerîn çawa ye. Atomik bomb dom. Ev Hîroşîma cihekî atomik bomb neketî ye. Ev muzexane jî bo trajediya Hîroşîma nîşan bike. Ev cihekî bon leketî ye. Piştî atomîk bon 27 793 roj derbas bûn. Hîroşîma berî atomîk bû neketî. Ev wêne nîşan dide ku Hîroşîma bajarekî pir modern bû berî bomba baran kirine. Ev dewletî me dema ku bomb ket. ありがとうございます。バイバイ。Ev orîgamî ji bo jiyaneke aştî ye. Ez hevê dikim ku Kurd û Japonî wa bibin xweriyê van dîrokên trajedî ji bo pêşê rojeke baş û cîhan we bibe cîhe ku tiştên trajedî wisa tê de çê nebe.